Duh em li mala Prensesa Kurdan Sînem Xan Bedirxan bûn, keça Celadet Bedirxan. Me arşîfeke gelekî mezin dît, dokumentên gelekî hêja û gelekî girîng di dolabên pirtûkxaneya wê de parastibû. Sînem Xan xanim ji ber ku navê wê bi xwe Sînem Xan e. Sînem Xan Xan yanî. Doh wer digot navê min Sînem Xan e. Ji min re dema ku dibêjin Sînem Xan texmîn dikin navê min tenê Sînem e, Xan pê dixin. Lê navê wê yê rastî di pasaportê de Sînem Xan e. Îcarê me got em ê du xanan bidin pişta navê te Sînem Xan Xan. Bi rastî bi xwe dîrokek li mala xwe kom kiriye. Tiştê bala tiştê ku bala min kişandin çi bûn? Deftera bavê wê ya malbatî ku li Sûriyê jê re dibêjin defter aîlê. Û deftera malbatî ya li Celadet Bedirxan orijînala wê li mala li mala Sînemxanê bû. Sala 1935an li Şamê derxistiye. Hûn dizanin navê Sûrî li wê derê çi bûye? Komara Sûrî li ser e. Ne Komara Erebî ya Sûrî. Hevalê min derhêner wêna Zerdeşt bîne ser ekranê. Ji ber ku di van rojên dawê de hem beşek ji opozisyona Sûrî hem jî hikûmeta Sûrî tekezî li ser navê Erebî li ser Komara Sûriyê dikin. Hûn dibînin El-Cumhuriyê Sûriyê yanî Komara Sûrî li ser hatiye nivîsandin. Ala li ser jî bi sê sê stêrkin ya opozisyon niha vê alê bikartînê. Hûn di vê dokumente de jî dibînin bêguman gelek dokumentên din jî hene piştrast dikin ew dokument ku berî hatina Erebperestan li ser desthilatê li Sûrî navê wê Komara Sûrî bû Erebî li ser tune bû. Hûn dibînin ev deftera ayla mala Celadet Bedirxan e. Sala 1938an Sînem Xan ji dayik bûye. Li ev jî dokumentên wê ne nîşanî Rûdawê din. Belê. Belê ev ev defterayla keça Celadet Bedirxan, prensesa Kurd, Sînem Bedirxan, El Cumhuriye Esûrî yani Komara Sûrî li ser hatiye nivîsandin.